دووردا gelekî mesela wekîlê insanekî bixwaze ji xwe çêbike li dadgeha li ofîsê dewletê ji bo karê wî birêve bibe ew lawazkirina heta radeyekê tune nekirine li şûna wê na hevokeke anîne ku ew bi zimanê erebî jêr dibe elqeyîm yan jî ew ê ku li şûna te bi karekê rabe lê di rastiyê de desthilatdariyê elqeyîm ne wek desthilatdariyê wekîl in yanî ferqek mezin heye. Qeyîm li kûçê dibe di herêmekê de ku kesin hebin yan zarok bin yan pirsgirêkin wa taybet hene yan jî mesela dîn in nikarin derfeta wan nîne yan jî ew imkanî li bava tuneye karê xwe bi rêve bibin dadwerê giştî kesna ji wan re destnîşan dike ji bo ku herin karê wana bi rêve bibin ji ber ku hûn nikarin. Ew ji alîkî lê wekîl ji bo her kesî gotkarê karê xwe bi rêve bibe lê zerfê jiyana wî hebûna wî kalkûdê ye rê nadiye gokaribê zindî herê ber saziyên desthilatdariyê lewma jî ji mafê wî siruştiye wekîlekî xwe bigire. Di vir de vana rê ji wekîl re nehiştiye. Ev binpêkirineke ji mafê mirov re di aynî weqet de jî ser mesela milkiyeta insan dixine tirs û lerzê de ku jê werêstandin ev na berûva jî bilgenameya girêbesta civakî a vê desthilatdariyê ye. Bi taybetî di xala 42 ku dibe milkiyeta take kes yan jî a prîvat parastiye wata kes nêzîkî nabe û bê re'ya wî û bê xwesteka wî ne ji aliyê din ve jî dema ku dibêjin yekî werê dawa xwe rake divê salkê li bimêne ew jî berûva jî xala 45 ye ya cardî girêbesta vê desthilatdariyê a civakî ku dibe her kes azad ev huryeta xwe herê werê bineqile sefer bike kûdê lê di wextekî de li gor vê yasayê divêt wî salekê di wir de bihêle heta dikaribe heta ew karibe wê serwet û samana xwe biparêze yan jî ji xwe re hilê nêvdeyne. Di wextekî de jî ji aliyê din ez lê dinerinim yanî li şûna ku yasayek derkeve navtêdana xelkê bide di revenda Kurdî derveyî welat bide ew ê ku perê we hene ew ê ku tiştî we hene zêdetir projekta di welatê xwe de çêkin zêdetir serwet û samana têde mezin kin ku fêde zêdetir bibe ew herêm pê dewlemendtir dibe ne bigihêradeyekê bi va yasayê vî corê hene xelk êdî nema karibe pêşwaziya ku yan jî dilê xwevekê herê welatê xwe wata xelk êdî ji binî ji welatê xwe qut bibe yanî ev wek dibe armancên hundirî xuyayê di vê meselê de bi vî rengî hene lewma jî em dibînin ku ev ne tiştekî wek dibe di xizmeta miletî giştî de ye ne di xizmeta wî çarenûsî jî de ye. Di aliyê din ve jî di her yasayek derdikeve pêwîst e hemû pêkhatê komelê beramberî wê yasayê yek bin. Di vê yasaya hata taybetmendiyek daye wek nivîsandiya kiristiyana yan jî mesîhiyên temyîz di vir de çêdibe cardî ev berûva jî bilgenameya wayê civakî ye yanî em dixwazin hinekî tiştê wana berawird bikin kat bilgenameya wayê civakî de çi gotine eqlel îctimaî de û îro di yasayekê de got dibêjin yasaya çi dibêjin yanî di wir de mesela temyîz ma temyîzê divê tune be di vir de temyîzek ketiye meselê de çima wê taybetmendiyek filiha hebe lê çima wê êzdî jî êne ji bîr kirin yan musilmanê êne ji bîr kirin çima taybetmendiyek li ser vê ew ê derdikeve yani ev jî temyîz e wata di çarçîveya giştî de berûva jî bilgenameya wayê civakî ne berûva jî mafê mirov in berûva jî prinsîpê bingehî ê ragihandina cîhanî yê mafê mirovan e ji bo wê jî em dibînin ku çarçîveya xwe yî giştî de yanî ne şêwazekî yasayî hatiye ew kirin ji ber ku yasa bi rastî di cihê desthilatdarî yasayî de wek perlemana de re gengeşî dûr û dirêj li ser dibin dine berdestê pispor û zaneya baş dixwênin hemû aliyê wê ne kî zerermend e kî sûdmend e veqet ji ber çavê xwe re dibin lê çarçîveya giştî îro em bêjin piraniya xelkê yan jî em bêjin hemû xelkê derveyî welat wê zerermend bin ji vê yasaya hene wata ev yasa nema êdî dikeve xizmeta insanê Kurd yan jî bi taybetî revenda Kurd ew ê ku ew binav dikin kesê nehazir ji wêne de dûvre mesela
یاسایەک گۆ لە هەرێمەکی دەرکەوێ ئەو یاسا ئیرۆ دەرکەت لە دنیای هەموو بڤێ ڕەنگێ ئیرۆ دەرکەت ژ ئیرۆ بشوندە ئەو یاسا جەهبجە دەبێ بەری وێ بڕۆکێ نەما عەرەقی وێ ناژێت تونە دڤر دەڤانە ناڤەرۆکە خاڵێکی ژوانە ئەم بێژنیا چاراز بەهۆرم لەسەر تشتەغڵێ گرێت دێن و ئیرۆ ڕۆژ تشتێک دەرکەتیە مەمنوع دەبێ یاسای نمونە ئیرۆ مەمنوعە ده نەمەمنوع بوو دەهمە تشتێک کردیە ئەو یاسال سەر من نای جەهبجەکردن پێویستە وان نەبێ ئەو وەک کنە چارچێوایە وەک بە عەرەبیت بێ ئەثەر ڕەجعی یعنی تشتێکی گۆلێت بەگەرێ بەری قانونێ و پشتی قانونێ ئەبژێ هینێکی هەبدوو ناخوێ ئەم داوێ دەکەن و دڤا مەسەلادە بچارەنووسی بفکردن و بتەیبەتی هەر پێنگاوەکە بکەن بکەوێ خزمەتە و کورد هەموو هەبدوو بگرێ ناکۆکی نەمێنن کورد هەموو بەهوەریەش هەبدوو زێدەتر بکێ ڕەڤەندا کورد دەرڤەی وڵات بهتر ئامادە بێ و دەرباسی نابە هەرێما خۆ ببێ هەگەر دە قوروشکێوە هەبن بخنە هەندروێ هەرێما خۆدە ملەتێ واژێ فێدە بکێ دەرگە هژبی تشتێر بەبێ نە دیوار وەرنە ئاباکردن و ئیدی خەلک خۆش وڵاتی خۆ قوت بکێ